Slavures, tamaşavanın heja, em îro li Çewligê ne, li Çiyayê Çewligê em hatin vê derê, em ê gerogeştekî balkêş li vê derê bikin. Ez bawer dikim tiştên ku li vir em îro nîşanê we bidin, belkî we zêde nedîtiye li heyata xwe de. Ciyê ku lê jiyanin zêdetir belkî pêkhateyên bi vî rengî li wan derana tinin, ji ber wê jî gelek rewtiyekî dirêj zî me kir. Ciyê ku niha hatine jî ciyekî sape ye, rastî jî hatina vê derê gelek zehmet e, em ê bernameyekî jiyê reng li vê derê çêkin, jîngeh li Çewligê îro. Li vê derê devî kujotik gelekin zêdetir li Çiyayê Çewligê asındar hene. Ev jî tabî ji bo erdnîgariya vê derê ne guncan e ji bo mezinbûna daran, lewra jî bifikirin yanî bi qasî metreyekî filan radibe, kalin dibe. Yani ev em kare bêjin yani deviyekî temen dirêj e, lê zêde dirêj nabin. Ece evana jî taybetmendiyekî wan heye, li her derê jî tinin ev em bijî fêkiyê ku digirin. Ez înkî dixwazim ji we re rave bikim. Evana tedî darên mazî ber û digirin, her wiha mazî digirin, her wiha kankolan digirin, gijvalikan digirin. Ece evana jî ji wan re şapik tê gotin. Herî zêde ev qas meze dibin, bi qasî maziyekî picûk dibin, wisa bi vî rengînin. Ece evana meşkê devê ku tê de dew tê keyandin, dema qul dibin, van şepikan dikinê û girê didin ji bo ku şepik berxwedê re, ev jî fêkiya dara asındar e.
Ve herema günde bu bana ev günde la pişmukiyat ke günde bu bana jüve deri şundazi günde şernane ev her du gündji gredayı sencak kuvveki nahiyel ser navenda çevligiye ev herema ku emnaha lene herema günde bu bana bu ban zedetir be bizmulikên xwe keviran tênasin bizmulikên keviran çinin PKT'yên xwezayiyên ku bila ser û bayêra şikil digirin cuda cuda şikil digirin wekî Kapadokyayê bûyî rengîne em ê niha derbasê ciyê ku bizmulik li wê derê ne em ê derbasê wê derê bibin û çavderiyê xwe were parve bikin. Li vê derê ji bo ev bizmulkên ku li vir çêbûne dibêjin kemerê veyvikê yani bi zaraveya kurmancî tê wateya em bêjî kevirên bûkê di wê manê de kemerê veyvikê jê ra dibêjin ji ber wî jî ji bo ku ev der jîngeha zazan e lazim e vê derê jîngehên vê derê navê wan jî meriv orjîn bi zazakî pênaseb bike lewra jî em ê di nav bernameya xwe de wekî kemerê veyvikê bilêv bikin. Êja vana bi çawek çêbûne li Kurdistanê li welatê me li Erzerûmê li Meraşê her wiha li Çêrmûga Amedê û li Çewligê li gundê Bûban bi çar rengê cuda PKT'yên bizmulikî hatine çêkirin. Evana jî li gor ne salekî 2 sal 100 sal yani milyon salan berê PKT'yên xwezayiyê ku çêbûne şikil dane van keviran û zinaran. Êca yên Bûbanê li vê derê li gor Meraşê û Amedê û li gor Erzerûmê Narmanê bêtir balkêşin zêde bilind jî nebûne û li Qeraxê çiyayekî dane ev jî laserên ku di çiya da çêbûne û piştre jî bi hatina bayêra teşegirtine ew jî meriv dikare bi çawayî rave bike bifikirin mesela li ciyekî ku avhewayê wê derê gelek serma be meriv avekî germ bav jê hewa bibe cemet qeşa bigire yan jî dema ku zivistanan em bêjin ciyê ku av herikbar e li serbanê xaniyan be jî û her wiha di zinara û latan da bêj dema av diherike bi şevê dibe serma û qeşa digire ya wekî beniyan wekî meşlûran çê dibin ya ew jî çêkirina van PKT'yan jî meriv dikare bişibîne wî tiştî ji ber ku ew laserên ku rabûne bi awayekî lezgînî em bêjin cî de ba hatiye û wî şiklî guhertiye wisa mîna meriv bêje qeşa bigirin rengekî wisa girtine û bayê ku em bêjin hatiye jî navbera van keviran vala kiriye. Mesela vala kiriye em dikare bêjin mesela weke stûnekî çêbiye yan jî dişibin insana jî em ê niha hinkî navê da bigere ka em mêzekin çi şikil girtine çi dîtbariyên em were parve bike hene em ê yek bi yek ji were vebêjin. Li welatê me wekî rîvayetî an jî ürf û adet bawerî hene. Êca ev baweriyên me yan jî em bêjin di aliyê ürf û adetan da li gor ciyan diguhere. Êca
دناو me Kurdan da yani beter mijara mecbuk emin em ser xweda ki besavi tiştî bikin çiya be, kevir be, av be yani em wekî Kurd pîroz dihesibînin bi taybet ji bo Kurdan betir çiya pîrozin ciyê bilind ji ber ku nêzîgê xweda tê pênasekirin ji ber wê jî însan ciyê bilind pîroz dihesibînin yan jî ciyên ku mesela em bêje av jî jiyan e avê jî wekî pîroz dihesibînin êja van ciyên weke pêkateyên bi vî rengî ji ber ku li her derê tinin wekî nimûneyî ne însan qîmetê didin van jiyan ewan jî li gor rîvayetan pênase dikin mesela li vir ji vir re dibêjin kemerê veyvikê çima dibêje kemerê veyvikê li gor baweriyê rîvayeta ku tê gotin li vir dawetekî hebûye û ew kesên ku di dawetê da li gor ırf û adet û baweriya xwe tiştekî cuda kirine ji ber wî jî ew kesên ku hatine şahiyê dawetê hemû ciyê xwe da bûne kevir ev jî wek rîvayeta ku di derbarê kemerê veyvikê da tê behs kirin lewra jî jêra kemerê veyvikê dibêjin êca di vir de ez dixwazim tiştekî di jî bêjim em bêjin çawan li vir navê li vir bû kemerê veyvikê ew jî dîsa jî ji ber ku ji baweriya însanan tê hege na navekî li vir jî tenebe yani meriv ji ciyê heta nikare navekî lê bike lê însanan vê derê şibandine însanan şibandine qelebalixekî wekî dawetê şikilgirtina însanan em bêje belkî şibandine bûkê belkî şibandine zava belkî şibandinin em bêjin daholvanan wekî ê ku hatine şahiyê lê xistine bi temburê xwe û defê xwe ji ber wî jî însanan vî navî lê kiriye dawet jî dema tê behs kirin bû ku zava tê aqilê meriv ji bo wî jî însanê me li gor ırf û adet û baweriya xwe nav li vê derê kirine û qîmet didine vê derê tabii însanê vê derê dixwazin ku li vir bê nasîn jî di aliyê parastinê da jî vê derê bê parastin lê ji ber ku ciyekî sape ye ciyê ku em bêje di çiya da ye hatina vê derê jî zêde ne hêsane ji bo wê jî hatun û çûna vê derê zêde tune zêde em kare bêje li vir danasîna vê derê jî nehatiye kirin em jî wek erkê xwe dibînin em têne van ciyên bi vî rengî diger lêkolînê dikil kal ku derê çi hebe em dixwazin yek bi yek ji we re jî rave bikin em ê niha enkî rabin gerogeş te xwazî bidomînin ji ber ku demsal jî zivistan e bi rastî dixwazim vê jî bêjim yani normal rewşên asayî da di vê demsalê da li van derana bi qaman çiya bi qaman berf li van çiyan diketin lê sed heyf û mixabin ji ber avhewayê û ji ber hin pêkateyên ku bi destê însanan tê kirin li ser avhewayê jî tesîrekî neyînî çêbiye meriv dikare bêje orta çilê zivistanê da jî li vir pelekî berf jî tune ji ber wî jî ev jî ciyê xemgîniyê ye û divê însan divê çarçovê da jî van tiştana hesabî bika çima avhewa guheriyê ji bo wî jî me xwest em balê bikişînin ser hinkî avhewaya vê derê jî. Niha jî ez nava bizmûlikan digerim tiştê bala min kişand çi ye zêdetir axa vê derê axa helanî ye axa spî ye evê axê jî bêtir ji bo têdana malê wekî sivaya dîwaran dikin yan ango binê malê binê xaniyan bêtir ji bo wî gelek baş e ne ji bo serban ji bo serbanê bêtir zerg baş e ev bêtir ji bo binê xanî û têdanê ji ber ku spî ye jî gelek balkêş e yani di nava bizmûlikan da hema ew em karibêje
آخا کو لیور دناوا بزمولکان دا بیه دما با هاتیه او همو جناوه درخستیه والا هیچ شکرش برویجی کور تنه مانه لی اووی حریاوی جی همو جه فراندیه لی دیسا جی یعنی وکی مرو بیجه خرج به چه کرن با آوه کی وسا تشه کی بالکش گرتیه هنک جی مرد کارا بیجه بقاسی 3-4 متره یان بلندن لی هنک جی هن بقاسی متره کی اتابی لوی هرمه تنه وانا نینه یعنی لدردورا گنده بوبان بهتر یعنی بقاسی متره کی 9 متره 2 متره جی هنه جی بجی یعنی هنک جی هنه ده حبتنه شکل گرتن هنک جی هنه بصدانن جی کو امنا حالینه جی هری زدن مجی و داره هل بجارت مگو ام بین بهتر د سر و داره دا ام بالی بکشین سروان تشگرتنین خوازایی لو راجی هر حبیت شبنه تشتکی مثلا اف گلک به هیبت خویات که یعنی وکی ام بجن سروکه کی گرسایی بخوا بده پیش وصل پیشیا بزمولکانه پیشی بهتر وصل برچاون چه قصا پیش را چه وکی ام بجن مراسم کی ده انسان گرو کن گوا کevine قوری بوی شکلی کی خوازایی جلوه داره هیه tabii dema merav dinava bizmulkan da digere jiber ku henki vsa herkbare merav de taased şmita jî divê merav baldar be jiber ku emizî menuskisa min heye divê ez baldar bim ji bo wê jî lazim e tabii em hilkişi dakevin ew jî erkeme ye wekî wî dibînin yani tiştekî balkêş ece vana هنکی حنه جی گرتنه حنه ای که وسان زر ام بجن لاجیوردی قهوهی گور رنگی وسا جدا جدا گرتنن اجا لوی داره بهتر آخ و زناره اف شکل گرتن ل نارمانه ل ارزرومه آنگو ل ایده جه ناو نارمانه برد بجه ایدی جرا لوی داره دم الله سر چه دبه او کورین کو ام بجه دناوا لاسره دا دور دایم دبن وسا او تشهی کی دوز دگرن اجا او همو به هفدو و شکل گرتنه تشتکی حقیقت یعنی مرب عجیب دمینه آخوه در سورنگیه کورا ناوا گودناوا آوه دا هرکیه اجا گرگومجی مراشجی او جی بهتر کورین پجوگن اجا لیور جدایه tabi van her anji veki çermugeci em karabejin vana PKT'nin hemen vaktine ligor ardnigariya ve deri av hevaya ve deri jî şikilgirtina vana jehev cihene cudane jibo ve jî bu bane jî leve deri jî yani balkeşe betir megot ya axaspi u kever betir bivi havay şekilgirtine tabii me bas kiriye me got tane navbera bizmulukan valahi şebiye lehen cihan merv dikare dinave da usan veki darbendeki derbas şibi be hen cihan jî heye betir tenge merv nikare lê niha
بفكر يعني في نابرا فانا قش تجابويا بأو هاتنا بايرا طبي الشكل شي بويا سان بزعمتي بجي نخش في دافكي در خست يعني مقوت يا هني نابرا وان وصف والهي مانه طبي هناك ما قلت يا بلند هناك نزم الله البيشبري من جي نزم هنا كي دربا سوي درجي بابا مثلا لوي دري بيتر نزم بقاسي متري كيني متري انا بيتر نزمن وكي الجيرجي مربدين منا ما قلت يا يعني وكي قرسي كي دعوتي شاهيه لفر انسان وكي بجفن ام بيجي انسان گر هنه انسان نورمال نافسر هنه بجوگ هنه وكي زاروكا مثلا او كوريجير مرو كارا بش بينا زاروكا لوراجي خواجيهين في دري كردين في دري اف دري شباندنه kalabalığa ki davete jera gotine kemere veyviki. Bele tamaşevanın heja em îro hatin gundê bûban em hatin me çavderiyên xwe li kemerê veyvikê bi wera yek bi yek par vekir û bi strana veyvikê me xatirê xwe ji we bixwazin. Heta bernameyekî din bimînin xêr û xweşiyê da bi xatirê we. Wey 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 Tu veyvika tu şenika wey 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 Velika sermonika wey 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 Velika sermonika wey Usaramo venacaye wey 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 Usaramo venacaye wey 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 Tu çiçek azeremina wey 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 Tu çiçek azeremina